Ji dem Partî bigre, ji Partiya Yekîtî bigre, Kek Bafil bigre, Birêz Kek Bafil bigre hemî rêxistinên Kurd çi li derve dibe çi li hundir dibe piştgiriyeke xurt heta bi niha me dîtiye bi taybet ji bo ku destkeftiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bigihînin encamê çerçevekî wisa ê destekdayîn bi rengekê xurtahî derketiye ortê. Ji bo wê jî em dengê civaka xwe dibihîsin ku pir bi xurtahî dibêjê bibin yek çarenûs bila diyar bibe li ser vê esasî em jî di vê salonê de îro hatine gel hevdu û ji bo ku em bikaribin li ser belgeyekî bigihîjin encamekê nîqaşên dûdirêj hatin kirin ev demeke û îro ew belge li wê li vê derê bê xwendin. Ji bo vê em carek dî xêrhatina hemiye dikin û programa civîna xwe em wiha diyar dikin. Encamnama konferansê derbikeve û em bihêvîne li vê derê nîqaşên xurt, pêşniyar, nêrîn derbikevin ortê di zamanê xwe em baş binirxînin û em karibin di demekê herî dagirtî de em vê konferansa xwe bi encam bigirin. Dizanin eva 14 sal in em di şerekî de ne, ev şer hîn jî dewam e. Ji bona parastina gelê me, parastina vê herêmê şerekî dijwar hate kirin, şerekî parastinê hate kirin. Di vî şerî de 13,000 keç û xortê me şehîd ketin, nêzîkî 30,000 hevalê me birîndar bûn. Ez ji tevayî birîndara re şîfa dixwazim û bejna xwe li hember şehîdên me qehreman ditewînim û em vê konferansê diyarî şehîdên me dikin. Helbet ev konferans ne wisa ji xwe hat demeke kurt de çêbû, ev demeke dirêj e. Hewldanên ê Yekîtiya Kurdî hene li Rojavayê Kurdistan. Berî vê jî gelek îtîfaq çêbûn, gelek hevdîtin çêbûn. Eva dewamiya wê ye. Dibe pêvajoya xebatê ji bo ku yekîtî hatin kirin. Gelek hêzên Kurdistanî jî alîkarê Rojava kirin. Di serî de em keda û piştgiriya a Serok Barzanî em bi bîr tînin û spasiya wî dikin. Dîsa piştgiriya ya hevseroketiya KCK jî hebû di vê xebatê de em spasiya wan jî dikin. Em hewldanên ê kek Nêçîrvan û kek Bavir jî ji bîr nakin. Bi rastî ez destpêkê dixwazim ser vê mijarê tekez bikim. Eva jî mesaja min e ji bo tevayî pêkhatên ê li Sûriyê û ji bona hikûmeta Şamê jî. Ku ev konferans ne ji bona wekî ku hinek dibêjin ji bona parçebûnê ye, tam eksî wê eva ji bona yekîtiya Sûriyê. Em careke din tekez dikin ku em bi yekîtiya axa Sûriyê de ne û em dibêjin yekîtiya Kurdan heman demê yekîtiya Sûriyê ye. Xortbûna Kurdan jî xortbûna Sûriyê ye. Li Sûriyê gelek netew jiyan dikin, gelek kultur hene, gelek ol hene. Ji bona vê jî pêdivî Sûriya nû bi destûrekî ku ne merkezî be û tê de hemî pêkhatiyan bigire hundirî xwe gerek e û ji bo vê jî em bi vê re ne ku tevayî pêkhatiyên Sûriyê mafê xwe di destûrê de bibînin û. Û Sûriyekî ku kanibe Sûriyekî demokratîk ne merkezî ku kanibe hemiyan bi hemêz bike em ihtiyacî Sûriyekî nuh ê direngî ne. Li bakurê Rojhilatê Sûriyê eva bû danzdeh sal in em û pêkhatên Ereb yanî Kurd û Ereb, Suryan, Aşûrî, Ermenî û kesîmê dîtir em hev re ciyan dikin, me bi hev re şerek da meşandin, xûnê me têkil hev bû, tecrûbekî me rêveberî bi hev direhê, tarîxekî me yî ku Kurd bê tarîxekî me bi hev re hat çêkirin, ji bo navê yek ji erkê me herî esasî ê destpêkê ew e ku destkeftên ku hatine çêkirin heta niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê em biparêzîn. Û dîsa em dizanin ev herêma demeke dirêj, herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê demeke dirêj piştguh hate kirin, hate îhmalkirin.